Guhdarî kir. Gelî temaşevana Xwedê xêra we qebûl bike. Belkî hinek hevalê me yî nû hatibin. Em ji we hêvîdar in bila xêra we bê. Vê weşanê hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Yanî paylaşme bikin. Bila xêra we bê. Ama ha niha hûn sih hebin. Her sih bi hev re vê bernameyê tema pa paylaşme bike, parve bike, Xwe Teala xêra wî qebûl bike, hinek hevalê xwe dawet bikin. Yanî hema bi çi sebebiyatê lê bikin înşallah ew jî dibine şirîkê vê xêrê. Ayetê Rebbil Alemîn çiqa werine gihandin û û teblîxkirin ji însana re înşallah xêreke mezin a. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje di heca xwe ya xatira de, Bila êgo li vê derê hazir Van gotinê min bigihê wayê ne hazir. Lewra dibê go gelek ji vanê go ne li vir in û we çû we gotinê min jê re got belkî ew ji we çêtir fam bike û ji we çêtir wan gotina muhafaze bike û nehêlê go winda bibê. Êdî gelî temaşevana Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser vê dua kiriye û gotiye Naddarallahu umru'en Hey Xwedê Teala rûyê wî kesî spî bike. Roja qiyametê Xwe Teala wî rûspî derxê, ewê ku gotinek ji me bihîstiya û wê gotina ku ji me bihîstiye ku eynî wilo bigihêne hinek însanê dî. Haydî niha em jî van ayet û hedîsa ku em dixwênin, Pêxember aleyhisselatu vesselam ev dua kiriya, duayê Pêxember jî meqbûl in, Xwe Teala wî rûspî bike. Îdî hûn jî van gotina bigihêne hinek hevalê xwe. Got înşallah hûn ber vê duaya pêxember bikevin, roja qiyametê li dinya û axiretê got Xwe Teala me û we rûspî bike. Em li vê derê bi zimanê xwe em dibêjin. Hûn jî li wê derê li mala xwe rehet hewlo pêl dûmekê bikin bê paylaş. Bêzine ya min ev saeteke ez qirika xwe diqelêşênim. Elhemdulillah got Xwe Teala ev qirik daya û elhemdulillah ev qirik, ev deng Ev kezeb, ev hinav elhemdullah ku di riya kîtaba wî de xwe diwestênê û dengê xwe dikê. Îro gelek însan hene ku Xwe Teala ew deng daye wa, qirik daye wa, lê wî dengê xwe, wê qirika xwe di şerqiya de, di ê heramiya de, di kilama de, di tiştê fehş û kelevajî û di neyartiya Xwedê û Pêxember de qirika xwe diqelişênin. Ê min elhemdullah Xwe Teala kiriye nesîb Ez bi vê qirk beecandinê qirka xwe diqelêşim. Hûn jî bi rehetî hama wilo pêl telefona xwe de wê dûmet bê paylaş. Ha pêl wê bikin. Înşallah hûn jî şirîkê vê xêrê ne. Bi rehetî hûn jî hûn ê bine şirîkê vê xêrê. Xwe Teala xêra we tev de mezin bike.